4. Endüstriyalizm و فاشیزم. دولتا نتوه وکه رژیم شر برهم شرط و مرجم فاشیزم و اندستریالیزمیه. د دیروکا کاپیتالیزم ده کارا هری زده د سردما پیشسازی ده هاتیه بدسخستن و جلو راجید زده بونا شر نافخویی به نوی پکته. اگر لدیجی جواک شر نه مشاندن کارا زده و سرمایه نایب دسخستن. دولتا نتوه یا سردما پیشسازی لگوری قانون کارا زده نچار خوک رژیم شر برخصم بکه. دولتا نتوه جی دکوه و د چزیر نوا تواهی چاوین جواکی و او یک شر نافخویی هری زدل گلمپری بلاوبویه ifade dike ku danasîna faşîzmê jî divê çarşovê de ye. Di heman demê de milletgiriya zêde îdeolojiya faşîzmê ye ku ev jî bi xwezeya şerê navxweyî re têkildar e. Globalbûna şer di serdema endüstriyalîzmê de di her du şerê cîhanê de xwe baş ispat kiriye. Şerê navxweyî bi şerê derve tê temam kirin. Di dîrokê de şerên herî zêde yên hundir û derve di 200 salên dawî yên serdema endüstriyalîzmê de pêk hatin û milliyetgirî weke dînê fermî fonksiyonel bû, mirov dikare vê yekê bi têkiliya di nava faşîzm û endüstriyê de rave bike. Qirkirin di vê demê de encama topyekûnbûna şeran e. Li dijî faşîzma dewleta netewê ku şêweyê şer ê serdema endüstriyalîzmê ye, pirsgirêka bingehîn a civakî ew e, divê bereyê xweparastinê Çîn gel neteweyê bindest were pêş de birin û xurtkirin.